Piştî ragihandina encamên taqîkirinên pola 12 amadeyî derçûyên êk û du sê ber bi parêzgeha Duhokê nekeftin û ev ê çendê jî xwînkarên vê parêzgehê dilgiran kirîne. Stemir dê pisyara vêrî kin yê to perwerda vêrî kin dê bêjin Erbîlê. Erbîlê dê bêjin yê hatine vêrê. Em jî çi ji xwe nizanin. Me yê cewab dayîn. Heke me cewab nedaba em nedihatine vêrê. Wekî dî jî Xwedê nisbetî her her sal heqê me tête xwarin. Nisbet talabê Duhokê. Sereray baykotkirina holên xwendinê ji layê perwerdên parêzgeha Silêmanî û çend deverekên dî yên Herêma Kurdistanê û berdewambûna prosa xwendinê li parêzgeha Duhokê. Belê rêja derçûnê ji wan parêzgehan baştir bû ji rêja derçûnê li parêzgeha Duhokê. An rêjê derçûnê û yê yekem ser ser astê Herêma Kurdistanê duhî cenabê wezîrî ragihand û em hemî amade bûn li wê rê ragihandinê de. Cihê daxê teban yê me êk û du sê dernekeftin. Her sal deh hêt êkê radigihandin, ev sala sê hêt êkê bi tenê ragihandin. Kewatê êkê û duyê bi sê bi tenê ser astê herêmê hatine ragihandin. Qutabiyê zîrek me teyn rêjê derçûnê tu ihtimal e yanî bêjin nêzîkî 99 sedê ne bes kes ji me nebû yanî bo du derece ihtimal e may ku negeştê heger deh hêt êkê ban ihtimal e bi deha qutabiyê di me jî da nav da bin bes ev sala bi tenê sê hêt êkê hatine hilbijartin. Lewra Hem tenê ew her sê yekê êkê û duyê siyê ser astê parêzgeha Silêmaniyê û yêt hevrêrê bûyne û rêjê derçûnê jî hemî nêzîkî yek in. Rêjê derçûnê teb'en bi yê mizbeta wêjeyî em yê duwê ne ser astê herêmê. Rêjeya zanistî em rêjeya çarê ne. Bes bi hemî nêzîk in yanî hevde ye û hejde ye û nozdeh ye û 21 ye yanî hemî nêzîkî yek in çi ciyawaziyek awisa înşela di navbera we de nîne yanî hemî eger tu hesab bikey yanî ihtimal e 70 80 talebe dê ferq bin yê zêdetir ji Silêmaniyê nacih bûn ji Duhokê. Bes ba wek rêje bi tekîdî bi ya vî 21 e ya vî mesela 17 ye. Kewate her 100 taleba çar talebe zêdetir yê tu yê nacih bûn. Çu tesîreka wisa inşallah nîne û bi sada qutabî ji teb'en me teyn yani nibinê tu bilindin bes derseka hêlay du dersê têlay lewra wekî bêjin rêjê derçûnê ya diyar e parêzgeha Duhokê ev diyarde cihê daxê yani dev qutabiyê Duhokê bi am Ev diyardeş hemî parêzgehê dî zêdetir e. Qutabiyê zîrek dê bi dersekê du derse xwe hêrîtin. Yê wî ne. Bilekis talebê zîrek ku da sê nimre werin girîtin ew pitirî dîfa edetin ew bêjin hemî dersê xwe de lewra rêjê derçûna te daimen xuleyekê pitirin şiyet me. Spas bi Xwedê teb'en ya me kirî dî va kêmasiya û dî va zurûfê tengav da holê me hemî trêk û pêy bûn, wesaîl hebûn, kehreb me dabîn kiribû. Eger wekî bêjin çend deqaka kehreb çûba jî erdekî me muwelîde dabîn kiribû, me xet bo dabîn kiribûn û gilo gazinde nebûm. Şêweyekî giştî elhemdullah zor bi rêk û pêy bûn û ya me şiyay me xizmeta mamosta û qutabiyê xwe kir. Piraniya xwînkarên li parêzgeha Duhokê gazinda wê yekê dikin ku perwerda Duhokê gelek kêmasî tê de hene û ji wan jî pertokên taqîkirinan li Hewlêrê rast vedikin û ew daxwaz dikin ku her parêzgehek taqîkirinên xwînkarên xwe rast vebikin. Têlê Reşîd Kenalê Badînan Sat. Duhok.